Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM guhdar û temaşevanên me bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh bi rengekî nuh îşev şevîrkek cuda em bi hev re ne ji xwe ji ser pêla 103.5 ûn li me guhdar dikin hem jî li ser weşana me ya zindî Bûyer Erebî. Guhdarên delal ji xwe berî em derbas bibin jî hinekî weşanekê me çêkir ji xwe ji ber vê yekê jî gelek name ji me re tên dibêjin wê kengî dest pê bikin xeleka me îro xelekek cuda yê ji ji kakila kulturê kurdî ji nava kezeba kulturê kurdî îro me du mêvanên giranbuha mêvanên xwedan wilo qedr û qîmet li ba me bi rastî Me ji bajarê Amûdê bûne ne mêvan in, xwediyê malê ne, xwediyê stûdyoyê ne. Du kesên ku li du amûreyên kevnetorê kurdî dixînin ne ji xwe zurneyê û daholê jî. Em xêratina her du mêvanê xwe dikin, Xalê Mihemed Xelîl bavê Kerem, Mehmûd Xelîl bavê Kerem, her wiha Mihemed Xelîl bavê Ezîz. Êvara we bi xêr be û bi xêr hatin. Xêr û silametê, ehl û sehlen. Bi te û bi qenata biyêr tev dijî. Oy gelekî bi xêr, ser sera û ser çava. Ez spasiya we dikim û kedek baş stand heta hûn gihan vir û înşallah ev xeleka han jî wilo cuda be û em karibin tiştekî cuda û wilo xweş ji bo guhdarê xwe û temaşevanên xwe jî pêşkêş bikin. Dîsa jin dibêjim û bi xêrê hatin û ser sera û ser çava hatin. Xêr û silametê. Ser çava û gelekî bi xêr em xizmeta vî miletê xwe de ne. Kînga wexta bixwazin em di xizmeta wan de ne. Welew kan li kîjan jî be. Win her hebin înşallah. Guhdarên delal ji bo tevlîbûnê heger pirsên we daxwaziyên we 429 101 ev numra telefona erdê ye. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Em jî di riya weşana zindî jî re di riya nameyekê re hûn dikarin silamê xwe rê bikin û em ê îca dest pê bikin tiştekî ji cem her du hunermendên me her du apê Mehmûd û apê Mihemed em ê ji wa bibîzin tiştekî diyarî guhdara bikin em ê dest pê bikin. Kerem bikin. Hûn ê çi diyarî guhdar û temaşevanan bikin? Walla em di xizmeta wan de me got me berê çend stranê ê şixulê oda berê Erê. kevin em ê ji wan re bêjin. Heydê bi hev lê guhdar bikin kerem Û em ê dûr îca xwestina wan çi bibe em amade ne ji wan re. Belê kerem bikin. Destê te sax bê û hestê we li dinê bê hûn her hebin. Bi rastî amûreya zirnê mut'ib e. Bi rastî ka keda bike yanî yek diweste. Destê we sax be hûn her hebin. Kesên nuh tevlî me dibin ez dibêjim êvara we bi xêr be. Name gelek hebûn, gelek hatin tev di spasiya we dikin, tev di titewînin, tev di silava rê dikin. Heger yek bi yek ez navê we bêjim divê ez rûnêm û em guhdar nekir bi rastî. Tev di silavê min ji we re henî yek bi yek jî ez spasiya we dikim yên ku beşdar dikin, yên ku yanî beşdarî me dibin, yên ku lînka programa me jî bi parve dikin. Êvara we bi xêr be spasîk ji dil û can ji bo we. Ez ê hêdî hêdî nameyan bixwînim. Ez bawer im telefonek erdî jî bi me re hatî girêdan. Em ê telefona xwe bigirin û piştre em ê nameya bixwînin. Elo, êvar baş. Êvara we bi xêr û xweşî bê. Ser çava gelekî bi xêr. Çiweyî mamosta Îmad? Ser sera ser çava sabê hûn baş in? Baş in spas. Kerem bike hinekî bilez. Hê? Min got hinekî bilez telefona xwe. Erê tamam. Ji ber gelek telefon hene. Ez destpêkê destê we sax bê. Gelekî spas. Ji bo mêvanê we. Gelekî spas. Û em xêrhatina we jî dikin mamostê hêja û delal. Destê we jî sax bê. Em pir kêfxweş bûn ku îro hûn hatine îzaa bûyer. Em gelekî kêfxweş bûn. Em hêvîna hûn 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 neke dîlanê hûn lêxin. Înşallah wê dîlan jî bê lêxistin. Zor spas ji bo we. Ser çava. Ji bo we û hemû guhdara. Gelekî spas ser sera û ser çava. Em hewl didin ku bêtir ev saeta heyê em gişî yanî bi stranî em biqedînin em tişta bibihîzin ji xalê Mehmûd û xalê Mihemed jî. Em ê hinekî çend nameyan bixwîn heta hûn hinekî xwe rehet bikin piştre em ê gelek name hatine ji Ebdulqadir ji Derwîş li ser rûpela gelek nav tên jî bi rastî ez nalehqim ku ez bixwînim diçin ya me Besmet Emel her wiha Derwîş gelekî spas ji bo te jî spasiya te û keda te jî dikin Ebdulqadir Resûl her wiha Elî Polat Rûfend û Yilmaz Ebdulqadir El paşnavî nizam navê çawa tê xwendin dibêje meqama Qadî Şero înşallah em ê wê lê bixin înşallah. Qehremanê vara te bi xêr bike wa bavê Zana her wiha hî Hemîd Dawûd Derwîş dubare silav ji te re jî Yilmaz û Derwîş Salî Yasir Adil Hiznî rûpela Adil Hiznî ji xwe ez bawer im kurê yîna li ser kar dike Salar Selîm. Gelek silavê me ji bo te hene Ebdulqadir ji xwe numera WhatsApp 0 93 82 2 80 81 4 Yilmaz silav ji bo we tev da jî Ferîd ez ê li vir rawestim rastî name gelek in ez hîn hinekî nameyan bixwînim lê bêtirî xwe em dixwazin bêtir em agahiyan û stranan jî em ji her du mamosteyên xwe jî em bibîzin Xalê Mihemed û Xalê Mehmûd. Em bên hinekî li ser vê hûn çend salê we hûn lê dixin? Hûn birê hevin jî ji xwe ji bo ku xelk jî zanibin. Ew bû 35 salê me ez lê dixînim. Wê çaxê ku te me lê dixist saz qîmet bû. Belê. Sa qîmetê saz hebû, def û zurne. Tu ji kê elimî yê bavê? Ez mamostê me ê me Ezo bû û Mecîd bûn. Rehma Xwedê li her du jî bibe. Rehma Xwedê li her du be. Bi rastî Ezo jî me gelekî. Her du jî mamostê min bûm ez bi wan re bûm. Belê. Ewilî min bi wan re li defê dixist. Erê. Îcar piştî ez alimî bi zurneyê, alimî ji min stend zurne, def ji min distend zurne dixistin destê min. Heta rehmetî Ezo bi tembûrê jî Ê bi tembûrê jî gelekî xurt bû. Ser hawê baş dixist. Îcar wextê ez alimî bi zurneyê, îcar xelkê def ji min distend zurne didan min, goşte tu lêxîne. Îcar ê wan tedî cîl bi cîl e. Îcar ê me cîlê me nuh derketin ev stran ma stranê nuh derketin me lê dixistin ê wan ma lê nedixist şixulê kem bû. Dê xelkê bi ser ba me dikir. Belê rast e. Xwedê yanî ew jî gelkî li ber me teebîn û rehma Xwedê mirî hazira bi wan jî bê. Û Xwedê me gelkî me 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 spasiya wan dikim wan keda wan heya niha em em keda wan dixwin. Zêdî 35 salî welî xistî û lê 35 salî em eyne lê dixin. Baş e. Û bi hev re bi hev re lê xist? Xwedê me ne bi hev re lê dixist. Ewilî wê çaxê em pir bûn. Belê. Yanî em diçûn daweta dawetê berê ne wekî anha bûn. Em sê fesle bi hev diçûn. Aha. Sê devçî û sê zernevan. Aha. Em ber hev dû dibezîn heya nîvê şevê me lê dixistin. Erê bi heft roj bûn û bi sê roj bûn. Heft roj bû e me lê dixistin. Îja bes kêf jî bû ha. Erê rast e. Kêf jî bû. Erê rast e. Ta bû û kêf jî bû. Erê rast e. Yanî gundê em diçûnê Em çûyana kîja malê, mala me bû. Erê rast e. Yanî me dihesiband mala xwe. Wan jî û em dihesiband kiflêti mala xwe. Meselen nan û av bixwar, me jî nan û av dixwar. Belê rast e. Qelî bixwara me jî qelî dixwara. Em ku vizê malê bûn. Dibûn ji malê yanî ji malê bûn. Roj diman berê rast. Û wê çaxê fedî heya hebû, insantî hebû, cwamêrî hebû. Anha jî bes Xwedê anha ne wek wê çaxê ye. Ji bo çi? Ji ber ku milet dixeyîre. Belê rast e. Ma dinya wek xwe ji berê ye. Belê rast e. Em dixwazin vê jî nas bikin. Niha berî niha meqama te lê dixist ew çi bûn? Ew ev ser hawa ku te lê dixist berî çi bû eva? Di çi wextî dihat lêketin? Ewla wê min lê xist a sirana ewilî çeto bû. Çeto bû. Ey. Çeto haware. E. Û a li dû wê Salih û Kejê bû. Aha. Ev di çi wextî di lê diket? Serê sibeha di? Na, eva ya xuta ku em rûdişin li oda me lê dixist, eva ya ji bo civatê me lê dixist. Aha, belê rast e. Şev hêrka di. E, şev hêrka di. Belê. Êja a wexta ku em derdiketin mesel ji bo mesel berê ana navê wê kirine Şêxanî. Erê rast e. Berê ne Şêxanî bû, jê digotin Kerboz. Aha. Kerboz bû. Erê. Îja kirine Şêxanî û stran jî ana ev stranê gelekî ê Şêxanî dibêjin ki ê Dîlana berê ye ha ê Dîlanê jî. Erê erê erê. Îja kirine stranê Şêxênî ku Şêxanî dibêjin. Belê rast e. Em karin hana tiştekî ji ji wan stranên ê berê hinekî ê bi ritim bin wek mesela em bêjin Şêxaniya berê a giran yanî em karin tiştekî ji wan bîzin. Kerem kin. Belê. Wey win her hebin. Mam çi bêjin ji bedêla kesên li gol me guhdar dikin me temaşe dikin tev dijî bê serkeftin û her bijî û tiştekî xweş û destê we sax bin. Ez jî nizanim çi li wa vegerînim û çi ji we re bêjim. Hema win her hebin û Xwedê emrê we dirêj bike înşaellah û sihet û selametê Em di xizmeta miletê xwe de ne ji vir her derê. Win her hebin. Ji van qenatê xwe dikin, gihn û xizmetekê ji miletê me re dikin û xizmetekê dikin gi Milet pê kêfxweş bibe û tiştî xweş derdixînin serkeftin ji wan re, ji wan gişa re heşî qenatê me hene. Belê. Ez ê caberê xwe bidim hinekî apê xwe Mihemed Bavê Ezîz. Ev hinekî ji xwe berî vê ji me wekû kurte fîlmek li ser we çêkiriye. Defa we ji çi pêk tê ew tara wê û çermê wê û benê wê û şivê wê hinekî ji me li ser wê biaxiv. Çend salê wê li cem te yê dikar bij me ser biaxif piştî camê stranekê dîsa. Ema teqrîben bûyê ez karim bê 20 salê wê cem me çêbûye. Yanî ne a kevnê kevnê. Ê kevn berê mezin bûn hewr bûn. Wê çaxê dawet pir bûn defê wan mezin bûn. Ancak govend re dikir ê piştî dawet nema. Erê rast. Ev jî hema êretî bi dest me ket. Erê. Em naxwaz pê saz bûn da bibin. Erê rast. Ji hema yek biçûk me aniye em carna pê bona hewlo carekê ke qenatek be ya em bûkekê be ya tiştekî be em pê herin. Text tarawê ne ew gro. Tarawê text e. Text e erê. Textê şûhê çi ye wilo text e. Text wek textê bî ye. Erê erê. Bî. Te dî dar hene gelek navê dara hene vaye bî ye. Erê. Dara biyê yê. Û ew jî çermê çî? Çermê pez? Çermê pez. Aha. Yanî ne ne ê çêlekê ne ê dewar çermê pez e. Çermê pez e ê ê bizina yê ê mîha yê ê berxa yê yanî hesab. Li vir kes heyî çê dike wan? Em çê dikin. Hûn çê dikin. Em çê dikin. Ê piştî weka tê ma kes nebe çê. Em çê dikin em em elimî ne. Erê. Ê niha ê gul me temaşe dikin bê ev şiv çî û ev şiv çî. Ev karê wê çî û eva din çi karê wê çî. Eva ya ji bo ew şiva ter. Ji bo li hev vegerînê. Yanî te dî wek bê. Bi erebî em dibêjin dum û tek li cem musîqiya. Te dî şairek me berê heyî dibê destê bi tenê deng jê nayê. Berê rast e. Gi dibi du dest deng jê tê. Eva ya ji bo nayê li hev vegerînê. Berê wela her bijî. Berê. Ka em çi diyarî guhdara bikin bi rastî telefon gelek tên. Lêborînê ji we dixwazim yê ku li ser WhatsApp dixwazin biaxivin û ji xwe name jî gelek in dibihûrin yanî ez nalehqim giz wan bixwînim diçin. Lêborînê ji we dixwazim yek bi yek ez nameyê we dibînim ber bi çavê min derbas dibin silavê min westêm çavê we tev da. Telefonek erdî bi mer hatî girêdan ji zû di em karin bêjin elo êvar baş. Elo êvara we bi xêr û xweşî bê. Ser sera û ser çava kerem bik. Çawa yî mamosta Îman? Gelekî bi xêr navê te bi xêr? Solîn ji Tirbespiyê. Gelekî bi xêr Solîn kerem bik. Ez bi xêrhatina xalê Mehmûd û Mihemed dikim. Ser çava. Û bi kêfxweş in ku îro li ba we ne bi rastî. Deng tê we baş ger. Û daxwaza min ji we stranek ya riqsa kurmancî. Ser çava. Gelekî bi xêr. Ji bo xelkê Dirbespiyê. Ehle û sehle Solîn. Ser çava. Silavê me dîsa jî ji kekê Derwîş re hene Nûşeng Zilfo Ebdilqadir Ne'metiyê. Dibêje ez jî li zurnê dixim ji Ne'metiyê me. Û daxwaziya Qadîşero dike, me got, me gotî jî, dîsa jî ji me re rê kiriye, em dibêjin herî di rêzê de înşaellah. Ew jî meqamik ji beriya Mêrdînê em dibêjin li vê devera me ye. Heger ji Cizîra Bota hetanî beriya Mêrdînê li vê deverê tê lêxistin. Em naxwazin zêde biaxivin, dixwazin bibîzin. Ê bi rastî ez ji dengê def û zirna we têr nabim. Kerem bikin. Qadîşero ev heya şorê êzdîya yê. Mekamê êzdîya wî divê lêxîne jî. Berê. Qadîşero eslê wê yanî ana sazbinda fêm kirinê xelet fêm kirin. Erê. Qadîşero eslê wê a tembûrê yî. Tembûrê yî. Zurne giştî nikare derxîne. Ha ha elemetê hindik in. Elemetê wê ez zurnê hindik in tembûr gelek ê. Erê perdeyê zêde. Tembûr giştî derdixîne. Ha ha erê. Û Qadî Şerro ne ê reqsayê, ê tembûrê wek ana meselen. Teqsîm, serhawê ye. Êk sazbend min mugdarî dike fehm dike. Ewla wê mesel mere serhawe lê dixe heya mere dere ser miqamekî. Belê rast e. Ana tu jî sazbend tu lê dixînî. Ewla tu li tembûrê xînî tu nikare hema ji cî bi bi û stranekî bêjî. Belê rast e. Yê ewilî hinkî lê heya tu stranekî. Destpêk e. Destpêkê ye. Belê rast e. Ev jî wilo ye. Îja em anha Qazî Şerro lê dixin. Qazî Şerro. Em em bes meqta'ekê tenê jê lê. Aha, erê li cem dernakeve. Dernakeve. Di muzîkê dibêjin oktafê wê yanî ew mecalê dengê Ew zirnê erê. eyn wilo ye. Erê di zirnê de teng e. Ana ez lêxê me zê ana meqta'ekê tenê lêxînim. Belê. Gelek meqta'ê wê hene ne Aha, tenê ye. Belê rast e. Qadî Şero êk fehm kirê zanim êk sazbend û fehm kirbin ji Qadî Şero gelek min dîtî tembûrbana kes wek Ezo tembûrvan Çênebûye li dinyayê. Belê rast e. Wî Qazî Şero lê dixist milîtiyê. Belê rast e. Wî bi kir û nekir Qazî Şero bi zirnê pêr derneket. Aha, çiqas zanebû, çiqas zanebû jî pêr derneket. Dernakeve. Tim jî ev meqte'a ke anha ez lêxim ji vê meqte'ê pêv me dernaket. Ka em lê guhdar bikin. Yala, Qadî Şero, kerem kir. Wey destê we sax be. Win her hebên, win her hebên. Belê. Efa hîn meqta bi tenê şer. Berê rast e. Ji Qazî Şeroyê. Qazî Şero sê meqta in. Ev hîn meqta me jê lê xistî hîn di do manê hîn. Ê tembûrê ne. Ê ku te dî Dê dawî bibe. Arê. Êk zanî bi lêxîne em carekê gerek temaşevan ana gerek. Berê kerem bike. Ji ber tiştê tu dibêjî bi rastî melumatin hene, agahîn hene tu carî kesî negotî û em ve em dixwazin derfetê bidin we kerem Em bikin. carekê ezo bi me re em tev dê em cîkî bûn mêvan. Belê. Me dî kî hat û tembûra xwe bi xwe re anî. Aha. Gijî tembûrvan in û gişî ê gitibê evaya û ne evaya. Aha. Wela ewilî ma xwe li saz nekir xwedî bi rastî. Erê. Wela vana saz bildin vana ka em Erê. çi bir wan lêxînin. Aha. Wela lêxist û lêxist û lêxist û ya lêxist û gişan dan destê hevdu gişan lêxistin. Got gelê xerbiya ka hûn çi zanin lêxînin. Aha. Ma got wela em jî li tembûrê jî dixînin û em zurnê jî dixînin. Aha. Ka hûn çi dixwazin em ji we lêxînin. Got hala biskê ji me re hala biskê li tembûrê xînin. Erê. Yek bi me re bû, belkî we navî bihîstibû xêmê bû, xêmê we bihîst navî bî. Ezo berê tembûr da xêmê got xêmê ser lê xîne. Xêmê bû ting xwe nizan lê xîne. Bû ting tinga wî û evana got ku ev tembûra we ye got. Got ev tembûra we bû wela min nizan lê xîne. Ezo qeherî wela tembûr ji destê xêmê girt û lê xist. Wexta ku lê xist. Û bi tiliya. Bû wek tu derziyê bavê deng ji nema ji beşer tê. Lê gudayî diku tembûre kulo ne şixule ya heya la. Diştexilî diştexilî yanî. Wela tu nabê di nabêna wan û ê muxtar de yî. Ê wan tembûr vana û muxtar de. Piştî ezo danî go ê muxtar go Mirad go ka piskê lê de. Go heyra go nikarim lê dim. Go çilo go cin dibi tu lê wî de ne. Go nikarim lê dim. Erê wala. Yê sehbend bû. Go nikarim. Rabû tembûrê xwe dan hev giş anî li ber Ezo danîn. Go em nema dixwazin. Ezo go ya bo diçim ku tembûre birên. Go ka îja biskê li me zirneyê dim. Wala îja biskê def û zirne. Erê. Çaxê xweş bû. Belê rast e. Û zanebûna berê û kêfa berê û rogbita berê. Mana Îja hedîstir bûye, xweş xweştir bûye. Rehettir bûyî lê bele belkî tehma wê nema bi rastî yanî wek te got jî yanî çiqasî mirov li kevneşopê xwe vegere jî baş yanî. Em ê telefonik bi me re hatî girêdan Kekê Derwîş ji Almanyayê. Êvara te bi xêr be. Êvar baş mamoste Delal spasiya dikim Ser sera ser çava. Bi rastî ez gelkî Spasiya te û mêvanê te dikim. Diştexilê birayê me bi dixwest dengê me re wiha jî ez gelkî spasiya Vahid û Delal Dengê te dikim. dibihîzin eh. Ev folklorê kurdî spasiya te dikim Radyo Bûyer bi rastî em jî li welatê xerîbiyê em kêfxweş in bi we û va şevêrkê te û civatê te. Hûn her hebin gelekî spas. Hêvî min got cê razîbûna we be. Na wallah maşallah aleyk birayê Îmad Sax be. Pevre ştexaliyê wilo bêjin spasiya dikim cihûdê te bi rastî tu vir diherike vir diherike û bernameca te hîn delal û alîkarî û mal êk bi te re şebabêk bi te re amade ne û ê li pişt kamîrê û êk em wan nabînin. Erê wela silavê me ji we re hene ez ê navê wan jî bînim ser ziman. Solîn û Arîno û Ala jî silav ji bo wan jî. Ez gelek silav ji xwe xweşka me Solîn û Ala belkî ez û Omer bêwin ez ê tu jî ba meriv dîna me alkolên civata kurdî ji Almanya bo xwe bajarê seraser Ewropa. Silav ji we tev dar. Taban me me gelek rûpela jî me çî kir Hûn her hebin destê we sax be. We bibîn. Bi rastî spas ji bo te û ji bo mêvanê te û ji bo temaşevana. Em dixwazin em li we guhdar bin, em gelekî naaxivin, Belê. Spasa te bikim. Gelekî Bi navê spas. civata kurdî li Ewropa bi tevahî rew silavê min ji te re bi navê xwe û Ser civatê sera te. û ser çava. Spas ji bo te mamoste. Gelekî spas birêz Derwîş ji xwe em destê we sax bin ji xwe bi navê ku wekû ew rûpela ku wî xwe digot jî welatiyek jî dixwest dibêje dibê Seedûn bavê Fêsal apê min nas dike hûn kes navez dibêje xelkê Qamişlo bû ji Enteriyê xuyayê naskirinek heyî rûpela Alem el Cemal el Însanî el Bîna el Mujtemî gelekî spas ji bo wan jî li ser gelek grûpa muşareke kirin kesên li me dinarin gelek in. Telefon mer tê girêdan û em stranekê dibîzin. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser çava gelekî bi xêr. Cîhan te dest pê borê ye. Ser çava Cîhan hinekî bilez ji ber em ê telefonin dijî yani kerem bikin. Û xêrhatina mehvanê we dikim. Ser sera û ser çava. Û kêfxweşî kete dilê me de û kete dilê we de jî. Bi rastî min gelekî kêfxweş in û hatine îzaha bûyer FM. Gelekî spas. Û û Xwedê Teala xweşiyê hê bêhtir bike dilê we de. Wey tu sax bi dibêjî Xwedê Teala xweşiyê têxe dilê we de. Bidê we. Aha. Û straneke ser kêfa we dixwazim. Aha xemnak ser Diyarî çav. malbata xwe dikim û ji kesê ku bûyer FM de guhdar dike Ehl û sehl. û karmendê bûyer. Ehl û sehl. Ser sera û ser çava. Bi rastî yên ku li ser weşanê gelek nameya rê dikin tev di silav ji bo we. Tev di spasiya we dikin. Silavê me ji wan giş hene. Yek bi yek jî gijî tev di kêfxweş in û vê şevêrka xweş û cuda. Îro şevêrka me naşibe tu şevêrkan. Lê em ê navberekê kurt bistînin li cem hevalê me nî kontrolê spasîk ji bo Arîno Palo, Solîn Ehmed û Ela Hiso jî ew jî li vir kedekê baş dikin li pişt kontrolê. Navberekê kurt hûn vedigerin. Em dîsa vegeriyan bi we re bernameya ji bajarê Evînê yên ku li me guhdar dikin yên li me temaşe dikin. Xelekek cuda di hunermendên kevneşopên menî kurdî ji xelkê bajarê Amûdê ne. Xalê Mihemed Xelîl bavê Ezîz û herwiha Xalê Mehmûd Xelîl bavê Kerem. Em spasiya we dikin ji bo keda we ku vexwendina me jî bi cî anîn û ev şevêrka wilo cuda. Yanî ez dibînim ku tev dijî razî ne, tev dijî dixwazin biaxivin bi rastî. Yanî eger em derfetê bidin nameyan dîsa jî dubare dikim. Qurbana çavê we bim. Ez îmkana min tinê giznameyên we tev da bixwînim ya li we gişa jî vegerîn. Em dixwazin nerîna we çawa yî? Heger em strana biqedînin tev di Emîr Olo ji xwe re guhdar bikin. Ji ber ev dema ku heyî em nayê dubare kirin. Em ê tev dî em ê bi strana û em ê ji bi ser haweyan û em ê strana bibîzin ji her du xalê me yî delalî Mehmûd Xelîl û Mihemed Xelîl. Hûn dibêjin çi? Em ê ka bine bê çi ji me re hazir kirine, em ê lê guhdar bikin. Berî ku em bêjîn me got wilo belkî em karibin tiştekî bi dengbêjiyê ji kulturê me yê Kurdî heger em karibin em bi hev re bêjin ez û xalê xwe her du jî em bavên ber hev ka em li re bê çi me re çêdibe em ê herên dî ka bê çi hazir kirî ji bo guhdar û temaşevan em ê herên dî. Kerem Em ê Emînê Ehmed lê xij bo tu jî ji me re ber bêje. Ê de baş e kerem kin. Gim karibin înşallah em ê karibin bêjin belê. Ez bawer piçkî tebeqayê bilind jî lê em ê înşallah karibin bêjin. Vece hawar delal hawar delal hawar delal Lot delalî Emîno qurba heyra min ê digot çem ji çemê wax lo bi şêriyê. Mi dî kelek vana kelek berdane wax lol du gemî De hawar delal hawar delal tu delal kuro. Emîno serê min qurbano minê digo ev çi silavak te şadiye Lol ser silavê Wezê rabim silava delalê ber dilê xwe têkim qutiya zîvî Lo dev zirava avê Wezê bavê min olîka jorî lo Wê mezela nama Avê De piştê Emînê Ehmed Mehramê ra al Mehramê Lom ti kes nama Avê De hawar delal hawar delal Tu delalî kuro. Emîno sere min qurbano min ê digo wel vî zînî lo til vî zînî Ej xêrika mala xwe derewezê bû ba mananikî ji wan nanê lo hingivî. Minê xwe bavê ta ser dev lêvê Emînê Ehmed bavê Şikrî siwarê sîqa maqûlê rima lo li xurî. De hawar delal hawar delal tu delal halî kuro. Îca min herin hew dîlana çawa dikin kerem kin. Em çi bêjin? Çepik hindik in, spasî hindik in û em çi bikin ji bo we destê we sax be. Bi rastî me nedixwest ez we zêde biwestînim. Yê li Ewropa danîn li ber û ji xwe li govendê digerînin. Ne cara dijî serveya ji min got ya xiste lê xist carên betal biçû cindê dixîne. Na na baş ez bawer im govend geriya bû tev dijî razî ne. Ez spasiya we dikim yên li dervî welat ji xwe bi par ve dikin van Yanî weşana me jî spasiya we dikin. Ji xwe îca ana hinek êm ê werin naveroka wan şevên û govendê. Di destpêka sibehê de yanî bab û pîrê me ji me re digotin bi rastî min negihanê. Yanî min dîtî li hiltaxa me li Qamişlo bi xwe jî heft roja sê roja li dar yanî dawet li dar ketiye. Lê li gunda û em bêjin li Amûdê heta nîha meselen hîn jî baş parêzin mesela folklorê xwe. Serê sibaha wextê wan dest pê dikirin. We we bi çi dest pê dikir? Em. Digot diçûn ser girekî, ser xaniyekî. Em serê sibê em radibûn ser xwe. Erê. Me radibûn nêja sibê dikir. Erê. Gundê gir lê heba em diçûn ser gir. Erê rast e. Gir lê tune ba em dikişiyan ser xênî. Aha. Me lê dixist hîn ro derneketî. Me lê dixist heya ro bilind dibû. Aha. Ro bilind dibû alim radibû ê dewê xwe dikiland keçika xwe girê dida, pîreka xwe girê da, xorta xwe hazir dikirin. Aha. Em ê peya bana me yê taştê bixwara em ê rabanaya wê xwe li derketana cirîdê. Aha. Em ê bêjin cirîd çîn ha yekî welatî ji xwe kes ku me guhdar dike. Cirîd. Dibê cirîd çî yanî mesela? Cirîd li hespa swar dibûn. Aha. Musabeqa ana em dê musabeqa û cirîd Erê wek bêjin sîbaqa. Sîbaqa hespa. Erê cirîd bû. Îja kêfa wê hebû ne giş tişkî ez kêfa bû. Îja wê şexê ê hespek wî hebaya. Wek anha bêtirênek wî hebe. Aha, wek erê rast. Ne seyare jî bêtirênek wî hebe. Erê rast e, belê. Hê gi miîna wî hebaya. Xelas miîna wî, tivinga wî ew bû hew. Hew, hew. E. Wê îja bihatana piştî xelas dibû şixulê saetekê, saet û nîvkê xelas dibû îja bihatana em ê îja rabana me qehwek bixwara û em îja me belşeyan difûzirnê. Aha. Me lê xista heya nîro. Danê nîro. Nîro Heya dawm bû ha ala tûr bû e. Erê rast e. Heya nîro nîro gişa fehm dikir wê helekê bişana malê xwe em ê ji bişanaya me nan bixwara me xwe rehet bikira şixulê saetekê saet û nîvkê hewlo. Em ê car dê rabana me yê lê xistaya wê swar carî derketana cirîdê. Aha. Carî şixulê saetekê wê cirîd bikirana û me ê car dê lê xista heya mixrib. Mixrib îja wê betal bibaya. Ew cirîd çê dibû lo ji kêfekê re. Kêfekê re Mila tu giya hev û. Kêfekê re bû û ê weke ana mesel ber Xwe didîtin el tu tirimpêla xwe xwe dibînin. Ê weke ana me ana derin ber bû seyara derin û sîbaqê yeqîna ku a pişe ê dixîn. Eynî wilo ye rast e. Ew jî wilo bû. Îja êk hespê xwe ba hespa esîl ba ya we. Erê. Îca apê Mehmûd te behsa hawê siwara jî kir. Tê hêdî hêdî ana te bi wê dijî diheri ka bê tişt ji me re dibêje. Belê. Piştî gi dibû danê nîro, esrê we xwe rehet dikir piştî wê çi çê dibû ca? Îca me hawê siwara ji wan re lê xistaya û hespa cirî dikirin. Hespa jî we bi gopalê defêrê nigê xwe li erdê dixistin. Elimî bûn. Elimî bûn eh. Didî yana carina jî heger me televizyonê dît mesela hespê Misiriya ji carên ew hesp bû lo. Lingê xwe wilo dikirin. Eyn wilo dikirin. Hest diellimîn ew jî. Belê. Û piştî wê na. Em îca berja govendê heya nîvê şevê govend. Belê. We li kwê de û kwê de meselen bêjin ha wî xelkê Amûdê ne. We li herema vê dekê we lê dixist û heta ku hûn çûne. Xwedê ez heya ava mezin jî çûm lê xist. Heya ser hudûdê Iraqê jî min lê xist. Ez çûm heya Şamê jî. Wele. Erê wele. Maşallah. Baş e li devera me meselen bêjin çû çi dîlan dihatin xwestin ha li devera me. Bes hema adat adat ji adatê cem me xweştir tune yî. Aha çawa? Qamişlo îne her yek adetê xwe diecibîne. Erê. Qamişloyî, Amûdeyî, Dirbêsiyê, Heya Serêkaniyê evana adatê me yek in. Aha. Bes adatê me Qamişlo û Amûdê jî Hepkî cudatir ji ê Dirbêsiyê û Serêkaniyê jî. Erê rast e. Û ji ê me yê Viyalî ji hêla Aşîta. Erê rast. Hene ana zurnê wan ji ê me xweştir lê dixînin. Erê. Ji me xweştir lê dixin. Aha. Bes zurna wan nav me naşixulê. Aha. Cem me naşixulê. Çima naşixulê? Adetê me wan ne wek hev in. Ne wek hev in. Ana em jî em herin. Em herin cem wan, em çi xwestî em ji wan çêtir zanibin jî. Belê rast e. Em li welatê wan nameşin. Aha. Ew şixulê koçerî ne, şixulê tiştê wî ne. Gavîn û Gavîn zaf sê gavîn zaf çilo yî. Ev em jî li nav wan nameşin. Belê rast e. Belkî ew şixulê dînanan ku me jî şixulê di hedeqa kêm ji wan re lêxîn. Erê. Ya na wekî dem nameşin cem wan. Belê rast e. Baş e em silav ji bo kesên li me temaşe dike em rastî dixwazim ez nameya tev da bixwînim derfet tinê wellahî yanî gi karîba nameyên we tev da bixwendaya min ê bixwendaya silavê min ji we re hene yek bi yek hûn tev de ez hêvî min ku ev xelek bi dilê we bijî yên ku li ser WhatsApp jî dixwazin têkiliyê bikin bi rastî îmkan tine em dixwazin dema me yî mayî jî Em tev di bi strana em biqedînin. Ji ji xwe niha we hinekî dîlana kurmancî lê xist, hinekî wek anan dibêjin şêxanî jî. Li devera me çi cuda jî çi ji xeydî wê ji we lê dixist meselen dibêjin çeçanê hebû, bagiyê. Çeçanê ji vê dawiyê derket. Erê. Ev kerboz bû. Aha ew çi hest Kerboz. ritmê wê yanî. Ev kerboz ana kirine şêxanî. Aha. Berê digot kerboz. Erê. Îja çaxê giş xwecê eba bûn, çîka û telê ner dibû şirîk. Ev dîlana kerboz dikirin. Bilexist Kurdê me Êzdî ji vanê dikişa çêtir zanî û dîlana kerboz. Yanî ji dîlanê re a dîlana kerboz kes wek wan tune bû. Belê. Em ka çi hazir kir ji bo guhdaran em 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 bibîzin ji we bidin bî tiştekî îca cuda bû. Em îca lêxin şixulê ê wek bi giraniya mala Xidir Axa hebû. Aha. Giraniya mala Xidir Axa ka ana kes tune yî lê naxîne. Ev çawa yî? Û kes jî dîlana wê jî nizanin bikin. Aha. Em lê guhdar bikin? Ka em lê vê çawa yî? Kerem kin. Wey destê we sax be. Ev jî we got Xidir. Giraniya mala Xidir Axa. Ev li kujan deverê nêzîkî kujan? Hêla mila bû. Na mila girana mala Xidir Axa meşhûr bû. Berê berê. Dûr me îja bi şaro lê xista. Aha. Girana bi şaro jî cudetir bû ji evê din. Ew jî li wê hêlê bû yanî bêjin hêla Kîka û Mila bûn. Na ew jî hêla hêla me bû. Hêla me bû. Hêla Qamişlo Amûdê. Girana bi şaro başqe bû. Aha. Ew jî ne wek van kirboz û êdin bû. Erê. Dîlana bi şaro jî hema weka kurmancî bes îca ev du car sê car diqurêfin. Aha, yanî şikenandina wê zêdetir bû jî. Belê. Baş e ji xwe em hêdî hêdî jî ber bi dawiya programa xwe jî diçin. Em em ê ji xwe bi vê a Bişaro mê bi dawî bikin. Guhdarên delal ez lêborînê ji we dixwazim yên li me temaşe kirin dixwestin tevlî me bibin derfet û îmkan me dixwest em bidin we ku em karibin telefonê we tev da vegerîne silavê li we yek bi yek bixwînim. Lê bi rastî me bêhtir xwest me giraniyê bibidin yanî dem bidin her du mamosteyan, her du xalê me yî hêja Mehmûd Xelîl bavê Kerem û Mihemed Xelîl bavê Ezîz yanî me dixwest bêhtir em karibin ji wan strana bibihîzin. Ev saet û nîva han jî çawa qediya ez nizanim lê borînê ji we tev da dixwazim û spasiya we dikim yê ku muşareke jî kirin bi parve kirin li ser rûpelên xwe nî taybet. Hêvî min ku ev şevêrka han bi dilê we be û ji xwe hûn dikarin dûbarekirina xelekê jî guhdar bikin roja înê demjimêr yek grûpek bi dema Qamişlo tê dûbarekirin li ser pêla FM. Ji xwe xelek jî li ser weşana zindî niha heye piştî wê wê di rûpela Facebookê di ya Bûyer Erebî de bimîne. Hûn dikarin li dûbarekirina xelekê jî guhdar bikin. Em xatir ji we dixwazin. Spasiya we dikim. Spasiya guhdarkirina we. Spasiya her siyavkarê xwe jî Ela û Solîn û Arîno. Ji bo keda wan jî. Bi we re bûm ez li pişt maykê Îmad Xelef. Ez dîsa jî spasiya her du xalê xwe dikim. Gotinek we yê dawî jî hebe û em ê bi stranekê bi dawî bikin. Silavê me ji vir heyanî Elmanya çi xelkê me ji derve hene, kurdê me ji derve hene, li her çar perçeyê Kurdistanê. Silavê me li wan hene. Em çavê wan maçî dikin. Heçî êg ez silava li ehlê xwe jî dikim. Heçî êg li vî sazî jî dixînin. Hêviya min ji wan heye gi neterikînin. Sazê me sazekî kurda ye û em kurd in. Belê. Divê neterikînin û lêxînin. Bira ev saz wenda nebe. Ge ev saz wenda bû manayê kurd jî nema. Belê. A ciyê ge ev saz lê hebe kurd jî lê hene. Ciyê ge kurd lê hebin ev saz jî lê heye. Em hevdû hevtînin. E. Rast. Kerem kir.